Silav roj baş, hevallo hêvîdar mûte başin. Ez hema bi nûçiya dawî, deqeya dawî dest bi weşanê bikim. Tom Barak Mazlûm Abdîlehev civiyan li Ewlêrê îro. Civîna wan bi dawî bû. Tom Barak hema rabû daxuyaniyekê daye di derbarê naberoka civînê de. Çi dibêje? Me li hev kir. Ji bo çi? Ji bo aramiya li Sûriyê pêk were, ji bo berdewamiya Agirbestê me li hev kiriye. Meseleya entegrasyonê jî peyderpê wê pêk were. Dibêje Tom Barak em hema vê meselê bawekî lezgîn hevan me bînin ser ekranê ka çi dibêje Barak. Ez hema ji vê derêva bixwînim me wergerand Kurdî hema di nava deqeyekê de deqekî hevan me ka çi dibêje. Tom Barak dibêje aliyan her du aliyan li ser parastina Agirbestê li hev kirine. Ev yek. Em bi General Mazlûm Abdî û İlham Ehmed re me îro li Hewlêrê hevdîtinekî bi hev re çêkir dibe vaya ji bo min rûmet e. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê biborin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê piştgirî û biryariya xwe ya bihêz ya ji bo pêşxistina pêvajoya entegrasyonê di peymana hîjdê vê çile de di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê de pêk hatibû ragihandin hatiye dirêjkirin. Yani ev Agirbest dibe li ciyê cihîn pêk were. Hemû aliyan li ser vê yekê li hev kirine ku ji bo avakirina baweriyê ku her du alî bikarin bawerî bi hev bînin. Êdî çawa çê dibe nizanim. İstiqrara li heremê were dirêjkirin yani aramî were sazkirin li ser erdê Sûriyê bi temamî. Gava bingehîniya herî sereke di pêvajoya destnîşankirin û pêkanîna gavên baweriyê ye. Yani beriya her tiştî dibe her du alî dibe bikaribin bawerî bi hêza hebû dibînin. Dibe ya mihîm em saz bikin ev e. Hemû kesan bigire nava xwe parastina bi temamî ya Agirbestê a heyî ye. Dibe aniha hele hazir armanca me ew e Agirbesta ku hatiye îlankirin di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de ev Agirbest were parastinin werin dirêjkirin vaya yek ya din jî merûv pêşî li êrişan bigire qet nebe aramî bila xirab nin ve paşê jî alî wê ji bo pêkanîna entegrasyonê ew ê cardin werin cem hebûdû. Eger hevanno qasî ku Tom Barak dibêje pêşxistina entegrasyonê de eger belavkirina hêzên YPG YPJ be yani îjab nake bikeve zehmetî jî ji ber ku milletê Kurd xwedî biryar e. Çi dibe bila bibe ji bo parastina destkeftên xwe ji bo parastina herêmê xwe ev ê daîma bibin xwedî hêza eskerî û çekdarî êdî îspat bû ku ji vê yekê tu car tavîz naydayin. Di van şertan de bi hebûna hêzên eskerî çete ew xwasa êriş dikin. Bifikirin ku hêzên eskerî tune bin di nava Kurdan de ji bo parastina Kurdan. Wê çawa be? Wê keziyên keçên Kurdan jinên Kurdan wê di destê Daişiyan de di destê van çeteyan de bibe pêlîstok. Tom Barak agahiyên şaş dane Donald Trump di derbarê Rojavayê Kurdistanê di derbarê Sûriyê yani em vê yekê jî em dikarin derbixin pêş. Kî dibêje vê yekê? Sînan Mihemed dibêje zanyariyên şaş dane Trump em ê rastiyan jê ra bibêjin em ê hewl bidin van şaştiyan sererast bikin heta ku ev şaştî werin sererastkirin komkujiya li ser Kurdan eger pêk were wê çawa be? Mesele henekî ew e. Hevan no nûçeyên deqiyê dawî ez ê bixwînim ji were hema wekî din çi heye veya tamam ka em binêrin hevan da bi Nêçîrvan Barzanî re ana nûçeyê ku Mamedê kirine ez hema ji were bixwînim pêşî wisa zû rêveberiya xwe banga lezgîn kir mesela ji bo aramiya li Sûriyê û Agirbestê bi aliyan re me li hev kiriye tamam. Araberiya xweser di daxuyaniyekî de diyar kir ku tiştê ku îro li Kobanê tê pêkanîn di jiyanê de ne tenê êrişeke eskerî lê sûçê şer in. Kobanî a ku cîhan parast niha ji ber êrişên berdewam yên bê av, bê elektrîk, bê xizmetên bingehîn maye
هری داوی جه قطبونا اینترنت جی لوی دری پیکات اینترنت آنها تونه او جهانا در و آنها وقتیه اره بریا خسر دست نشان کرد که بویرن کو ایرو لکوبانی لهرمن جزیره دی قومن شارکی سیستماتیک یه تونه کرنه تواهی جهانی بم پیکرن سوچین کلا راقا لدورندن ایل دیجی کردان لدیجی شروانان هاتنه کرن دیتیه ایرو اف پولیتیکای سوچ به جزا تینه دوباره کرن اره بریا خسر وان ایریشن هوانه یل سرگلمه بتوندی شرمزارد که ایریشان و هر وها او ایریشکاران به تواهی برپرسیار انجامن وان تشتین خطرناک دبینه رهبری خسر وکی دن بانک لجوانا ناف دولتیت که چد بیجه باوه که لزگین عاجل تاول مداخله بکن داکو وان ایریشان راوستینن به تایبتی هوانو لرقای لسروی زندان کو آنها شروان مهیجی لوی درینه دبی عاجلا مداخله وره کرن کوریدوره کی وره بکرن شروان ما ایجن جی لوی درینه من ویدیو وشاندیه از اینها بوارج پار بکم دبی جوی دری ورن گرتن ev یک چقاس ماموسته خواندکار هنه لروجاوای کردستان آنها تب سلاح کرتنه و بونه شروان همان نو ده درباره کوبانی دماده مدس بیکری ام همه بدومینن لوی داری آنها پیرسوس و گوهریه قادا برخدانه از tam nizanım vaşana mecbur Bakurê Kurdistanê Tirkiye û Kurdistanê tê temaşe kirin gelo eger hûn bikarin peyam binivîsînin Stenbolê bajarên cudayê Tirkiye eger hûn me temaşe dikin ji me re bibêjin eger hûn yani pirsgirêk tune be baş e zanim van rojan li ser hesabê me ê medya civakî hinek astengî derdixin vê dixwazim hinek emîn bim di derbarê Kobanî de em agahî bidin ji me re peyam jî îro ji Kobanî hat wê derê tu zanî înternet tune ye lê hevalekî min înternet peyda kir û ev هم جمرا شاندی از لیگ املی گودار کرد باشی هم بدومینن دم باش گریدای روشا کوبانی هم تکارم به یکی بیجن در روشا هایده جوخوا جدهنده اینترنت لسر هرمی هاتیه خود کرن و 4 روش بونه آف و الکتریک لسر به هرمی به تمامی هاتیه خود کرن لاریه دنگر اف روش بردامی که تکارم ببیجن و ریل بر گلک مترسی جانی وکه جلو را هرچند دور پیچ هنکه دن تنگ بویا جی لگل به اصرار درام به خودانه که به هم پاده لکیلک و شروانه خواه و تبی آگر بستک هات ایلان کرن جی لچته مصر حکمت دمکی شامی و به پشتوانی دولت ترکیه ده شر خود به اصرار و شر و پفچون بردوام دکن دم باش ev jî ji Kobanî hat ev deng hevan no anha em biçin herema Pîrsûsê li wê derê em binêrin ka daw çi ye mesele çi ye milletê me em zanin bi 100,000 herekîn Pîrsûsê Kobanî li ser deqekî kava çi dibêje rojnameya The Wall Street Journal li Amerîkayê tê weşandin yani yek ji rojnameyên herî bi nav û denge çi dibêje erê tombarak rexnet ke gelek kes tombarak rexnet dikin ha hinek kes di senatoyê de jî pêşniyaz kirine tombarak ji wezîfê weregirtin ji ber ku xiyanet li Amerîkayê jî dike agahiyên şaş jî dide Amerîkayê vaya ji xwe tê zanîn anha em biçin derdora Kobanî li wê derê bi hezaran însanên me hatine cemhev dimeşin ber bê Kobanî ve ez hema dîmenê wî bînim ser ekranê û ez jî ji we re nûçe bixwînim di derbarê vê de baş e bi vî şeklî niha ev cî hûn dibînin Pîrsûs e yani Suruç tam li ser sînorê Kobanî ye di sala 2014 de milletê me ew têl ew sînor hilweşandin derbasî aliyê din bûn vaya ji xwe tê bîra we anha îro dibe ku em bibin şahidê eynî dîmena
Ez gelo dengê vî hevalê vekim. Em hinek lê godarkin. Her çend Tirkî bêjî. Merhaba değerli izleyenler. Bugün DEM Parti önceliğinde Kobani sınırına yürüyüş gerçekleştiriliyor. Şu anda binlerce kişi kent meydanından yürüyüşe başladı. Yoğun bir kar yağışı var. Arkamda görmüş olduğunuz kitlenin en önünde DEM Parti eş başkanları bulunuyor. Sizin de gördüğünüz gibi binlerce kişi yürüyor şu anda Rojava sınırına doğru. Önümde görebildiğim kadarıyla sınır kapatılmış durumda emniyet güçleri tarafından. Ama binlerce kişi sizin de gördüğünüz gibi şu anda sınıra doğru Vijay Berkhodara Rojava, IŞİD'e mezar olacak Kobani şeklinde sloganlar atılıyor. Sizin de gördüğünüz gibi binlerce kişi şu anda Rojava sınırına doğru yürüyor. Bizler de gazeteciler olarak alanı takip ediyoruz. Tabii şu bilgiyi de aktarayım. Nusaybin'de gözaltına alınan 5 gazeteci meslektaşımız halen gözaltında olduğunu bir kez daha sizlere buradan aktarmış olayım. Hevanno. Çi dibêje hevalê me rojnameger ji heremê aniha meş û mîtingekî hatiye amadekirin bi pêşengiya DEM Partiyê bi 10,000 kes ku di nava wan de hevserokene, serokene, parlamenterene, nûnerên partiyên saziyên cuda hene ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê aniha ber bê Sûrûcê ve dimeşin. Di meşê de bi 10,000 kes slogan davêjin bi duruşmeyên ku Rojavayê Kurdistanê destek dikin û her wiha êrişên çeteyan şermezar dikin vana tiştê normalin lê polîsan xwelmeşiyê ranegirtin bi bombeyên gazê guleyên plastîk êrişê girseya gel kirin li dijî êrişan gel jî dest bi berxwedanê kir bi hezaran kesan li kolanan hatin cemhev li wê derê li hember polîsan derketin di vê naberê de çi bû hevanno kî li wê derê kî bêjin li wê derê ji partiya MHP bigire heta EHP serokê wan rêveberê wan ez qet nava nebêjin gelek kes ku di siyaseta Tirkiyeyê weke çepkir tên nasîn sendîka hene yek çi dibêjin yek Kurdistan yek welat yekê Kurdistan yek welat e sloganên bi vî şeklî herî zêde ji wan sloganan e ku van roja em dibihîsin girse li kolanan belav biye slogana berxwedanan davêjin li kûçiyan di navbera koman de û polîsan de dem bi dem pevçûn jî rûdane niha li hemû kolanên pîr sûsê sloganên ji bo dilsoziya YPG YPJ qesedê tên avêtin millet hewl dide biçe ser sînor lê dewleta Tirkiye destûr nade hevano di vê navberê de Nêçîrvan Barzanî bi Mazlûm Abdî re li hewlêrê civiya ya beriya civîna Tom Barak bû ya jî piştî civînê bû ve ya tam baş ez nizanim lê civiyane kas fotoğrafê wan bînim ser ekranê fotoğrafê Nêçîrvan Barzanî û Mazlûm Abdî ez hema bînim ser ekranê em jî bibînin eger dîmen hebe em dîmen nîşan tamam dîmen jî heye pir baş e em dîmen bînin ser ekranê û bi vî şeklî hevanna deqekî Ana dîmenê ku hûn dibînin ji civîna îro ye di navbera Mazlûm Abdî û Nêçîrvan Barzanî de pêk hatiye ev baş e em çawa dikin deqekî ez vê bigirim serî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî li Hewlêrê îro civiyan ev civîn piştî hevdîtina Mazlûm Abdî ya bi Tom Barak re pêk hat Nêçîrvan Barzanî û Mazlûm Abdî li Hewlêrê ev çend care li hev dicivin di nava vê hefteyê de wî de ev duyemîn civîna Nêçîrvan Barzanî Mazlûm Abdî ye di nava vê heftê de her du serokan nazdê vê mehê li Hewlêrê civiya bûn di civîna nazdê mehê de rewşa li Sûriye Rojavayê Kurdistanê danûstandanê Qesedê îbin Şamê re hatibûn guftûgû kirin heta vê saetê jî navaroka hevdîtinê em tam nizanin xuya ye piştî hevdîtina bi Tom Barak ra
ev serokên Kurdan li hev civiyane bi hev dişêwirin ka çi hatiye axaftin çi baş e mirov bike çi baş e mirov bike tiştê wisa hevan da ez vî hema vîya rakim ji ser ekranê. Senatörê Berê dibêje Tom Barak ji ciyê şermê ji bo Amerîkayê divê mirov ji wezîfeyê bigire. Hakikaten jî kî dibêje deqekî erê tamam min dît navê wî. Senatörê Berê Rick Santorum ji ber êrişên li ser Kurdan xwast ku nûnerê taybet yê dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê ji bo Sûriyê ji wezîfê were dûrxistin. Rick Santorum diyar kir ku Kurdan karê gelekî giran kirine demokrasiyeke pirrengî afirandine li welatê xwe lêbelê Tom Barak xıyanet li vê yekê kiriye. Santorum got Kurdan li Bakur Rojhilatê Sûriyê li dijî Daişê karên gelekî giran kirine heta niha ji alî olî ve demokrasiyeke pirrengî ava kirine Sefîrê Bilind Barak rabiye xıyanet li wan kiriye, xıyanet li Xristiyanên li Sûriyê kiriye, ji bo Tirkiye xıyanet li welatê me Amerîkayê jî kiriye. Nêzîkatiya wî ciyê şermê divê ji wezîfê were dûrxistin. Dibêje Rick Santorum. Ez dibêjim merû navê vî camerî qeyd bike, lazim dibe di demên pêşme de. Niha vê daxuyanî ew ez ji hinek agahiyan bidim we hevanna. Niha nûnerê Amerîkayê karûbarên Sûriyê Tom Barak ragihand ku wan li gel fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî hevserokê Daireya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed hevdîtinekî pêkanîne. Hema ez vîya bînim ser ekranê cardin ez ji we re dubare bikim ji ber ku nûçeyekî lezgîn e. Ev nûçeyek lezgîn e baştir e mirov dubare bike. Nûnerê Amerîkayê Tom Barak li ser hesabê xwe X'ê di derbarê civîna xwe ya li gel rayedarên Peyebilind ya Rojavayê Kurdistanê de ev daxuyanî belav kiriye. Tom Barak teqezî li ser piştgiriya Amerîkayê ya ji bo rêxistina Qesedê û hikûmeta Sûriyê kiriye. Yani ez wextê dibêjim rêxistin yani tifaq yani çawa tifaqê jî nizanim rêkeftin dibêjin. Yani rêkeftin heye tune ez wî jî nizanim rêkeftin di mana peymanê de tê gotin. Tu rêkeftin nuhelê tune tenê agirbesekî ji bo 4 rojan heye. Tom Barak dibêje em wekî Amerîka piştgirî didin rêkeftina di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de. Êku mesele temamî xirab kir Tom Barakê lê ez fikra xwe paşê bêjim. Tom Barak diyar kir ew şanazin ew kêfxweşin ku îro li gel fermandarê giştî Qesedê General Mazlûm Abdî û İlham Ehmed civiyane li Hewlêrê Amerîka girêdayê pêşxistina pêvajoyê ye. Tom Barak di daxuyaniya xwe de destnîşan kir ku Amerîkayê piştgiriya xwe ya bihêz û pêbandbûna xwe yani girêdana xwe ya ji bo pêşxistina pêvajoya tevlîbûnê dubare kiriye. Yani Amerîka hêjî îsrar dike ku hêzên Qesedê entegre nava vê artêşa çete ya Sûriyê bibe. Ev jî paradoksekî pir ecêb e. Ev çeteyên ku aniha qirra meletê Kurdanî herema me serûbin kirin, mal û milkê me talan kirin, serê însanê me jê kirin, gezî û guliyê jinê me jê kirin, serê wan jê kirin. Aniha ev Tom Barakê ku rê li ber vî şerê vekiriye radibe pêşniyaz li me dike yan jî zext li me dike, zextê zorê li me dike ji bo em daxilê nava vê artêşê bibin. Û ne weke komî weke takekesî. Êdî em nizanim çawa li hev dikin lê hevan heta vê saetê tu li hev kirin tune ye. Tenê tiştekî heye aramiya li Sûriyê bi navekî din agirbesta li Sûriyê dirêj bibe. Bidome. Amerîka aniha ji bo vê ye. Ev jî sebeb çi ye? Milletê Kurd li her şartperçeyê Kurdistanê rabû ser xwe hestiyariyekê pir ecêb ya netewî derkete pêş. Dewleta Tirkî jî ji vê yekê tirsiya. Dewletên Ewropayê jî tirsiyan. Bi temamî ji ber serhildana milletê Kurd e eger îro Tom Barak rabiye hatiye heta Hewlêrê. Tiştekî din ne? Beriya roja 18 heye ew Tom Barakê ku rabû di çarçoveya bêexlaqiyekî mezin de
Mazlum Abdi desvala vegeran Rojavay Kurdistanê û rêlber vî şerê vekir tombarak îro rabî hatiye hewlêrê. Sebeb çi ye? Sedî sed serhildana Kurdan e. Ewropî jî aciz bûn. Ji ber ku sibê heta êvarê ji êvarê heta serê sibê li her derê Ewropayê meş û mîtîng hene. Ewropî aciz dibin. Dewletên Ewropayê vê rewşê naxwazin. Dewleta Tirkiye tirsiya ket nava panîkê. Sînorê wî perçe bûn. Ala wî hate xwarê. Anaha ew meş û mîtîng êdî hêdî ber bê bajarên mezin ên Tirkiye ve jî diçin. İzmir, Ankara, Stenbol wê derê serûbin dibe. Dewleta ku milletê xwe hemwelatiyê xwe aciz bike nikare di nava aramiyê de bijî. Ji ber vê yekê û zext li Amerîka jî hate kirin. Rabû ji ber zexta navnetewî tombarak rabû hat. Millet zext li İsraîlê jî kir. Belki İsrail jî ketiye naberê. Niha tombarak hatiye hewlêrê di dawiya daviyê de çi dike dibe entegrasyon. Ew jî zane piştî vê saetê entegrasyon nabe. Entegreya çi? Pêşî van çeteyê xwe li Şamê entegreyê medeniyetê bike. Tombarak van insanê xwe hov hinekî kedî bike û tu jî bi wan re kedî bibe. Vê dünyayê de tenê pere tune ye. Tenê karsazî tune ye. Şîrket li ser şîrketê vê dikin. Rojhilata navîn serûbin dikin ji bo petrol û ji bo dewlemendiyê. Ser xwe re bin xwe re dikin. Hes tune ye. İnsaniyet mirovahî tune ye li cem insana. û me dikin qurbanî. Yani ev êşa ku ev du heftê em dikişînin êşek çawa ye hûn zanin? Yani Amerîka zane? Ev tirs û panîka ku em di nav dane. Yani ji ber wê em hêjî di nava wê şokê dane em nehatine ser hemdê xwe. Niha piştî ku me şok derbas kir paşê em ê êşa van mirinên xwe şehîdên xwe hîs bikin. Paşê. Aniha em hêjî di şokê dane. Çünkü ji nişka me temamê Bakur Rojhilatê Sûriyê me wenda kir destê me de tenê Rojavayê Kurdistanê me ye qismekî piçûkê Rojava me ye. Kobanî aniha heqeten li ber komkujiyekî giran e. Elektrîk tune, av tune, internet tune. İnsanê me di sermayê dane, av tune ye. Ne ji bo vexwarinê, ne ji bo serşoyê, ne ji bo kinşûştinê, ne ji bo pêdiviyên din ên mirovî. Xwarin vexwarin tune ye. Xizmet nagêje wê derê. Kamyon nikarin biçin. Dor lê teng biye. Kî vekir? Rêlber van şeran kê vekir? Tombarak. Tombarak agahiyên şaşda Amerîkayê da Donald Trump hat kirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve bu sebebê vî şerê mezin. Tombarak nikare bibe navbênkar. Ew suçdarê divê were darizandin mehkeme kirin. Ji wezîfeyê pêşî were girtin, paşê were mehkeme kirin. Yani êdî îcab nake mirov bêje Kurd hêzên hevpeymanî ne û nizanim çi nin ew êdî dereng ma. Yani mesela îro jî mi daxuyaniyekî dît pir bala min kişand. Mîna tişta ku herî acîl ew be. Yani kecekê daxuyaniyekî daye divê sira müsteqînê de tam divê demê de ku kêr li ser stûyê şervanê me ye li Rojava rabiye behsa ala Tirkiye dike. Hassasiyeta ala Tirkiye. Daxistina ala Tirkiye li nisayê bînê qaşo dibe provokasyon e. Ya provokasyon be çi em tev dizanin provokasyon e. Em tev fitne û fesadiyên dewleta Tirkiye dizanin. Em tev dizanin ji bo êrişê ser Kurdan bike ji xwe re bahaneyekê digere. Al aniye xwarê. Normal cîwê alê ne Kurdistanê. Li Kurdistanê Bakurê Kurdistanê milletê Kurd êdî ala Tirkiye naxwaze. Hassasiyeta me ya li hember nirxên dewleta Tirkiye êdî nemaye. Tu tiştekî dewleta Tirkiye em li Bakurê Kurdistanê naxwazin. Ne ala wan, ne Putinê wan, ne kasketê wan, ne memurê wan, ne nasnamê wan. Dewleta Tirkiye divê Bakurê Kurdistanê biterkîne biçe. Kurdistan dibe êdî serbixwe be. Piştî vê saetê entegrasyona bi Tirkan re ne mühîm e. Çê nabe ji xwe. Entegrasyona bi wan çeteyan re nabe. Tu firqiya dewleta Tirkiye bi çeteyên Sûriye re tune ye. Em nikarin ala Tirkiye li Kurdistanê qebûl bikin. Daxistina wê ala Tirk li niseyê bîne provokasyon e. Em tev dizanin. Vê derê do pêr hevalê me ê şahet li wê derê ji me re beyan kirin. Ka çawa kurikekî derketiye serê wê dîregî alaniye xwarê û esker lê temaşe kiriye. Esker teşwîq kiriye û rêlber vekiriye ji bo alî bîne xwarê. Vana hemî tiştê normalin.
لی هنجتین ده دست دولت ترکیه ده تنه او آننه جرایدار کجکی را ببیجم هوالی من هبون اوه آنها دکن هنجت جبو ایرشی سر کردان بکن نه آلا نه داخستن آلیه روبرین کجکی که ایرو باسا حساسیتین داخستن آلی دکن دبی زانبن که هبون اوه آنها هنجت ده دست دولت ترکیه ده هبون اوه یا لسوریه یا لروجاوا هبون اوه یا لزاپی هبون اوه یا لباکور هبون اوه یا لوی دنیای هنجت ده دست دولت ترکیه ده جبروی بهانه هنجت ده دست دولت ترکیه ده تجار بداوی نابن هون خطونه بکن جی بهانه یکی دن دبینه او بیجه سری سولا تخواره او بیجه چما آف سر مشیلو کریه جبروی از بخواه لایق کجکی نابینم قرابه مجمره دوی سرا مستقینه ده باسا حساسیتین داخستن آلا ترک بری آلا ترکی آلا قریجه بخوینه پاک جنابه تمیز جنابه ملت کرد تجارا آلا ترکی وکی آلا قنابینه اصلا تجارا او آل به هفت آوین دیجده و فراتی وره شوشتن لبر تاو حرانه وره زوا کرنجی او آل پاک نابه آلا قریجه دبن وی آلی ده به هزاران انسان ما اشکنجه دیتنه هاتنه قتل کرن جبر وی بلا تو کسی که وی آلی البرچاوی ما شیرین نکه تو جانابه قطعیه اصلا ویا به شکلی که هوانو yani anha acilen revebrên me ê Kurda divê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de karibin milletê merakin ser piya. Anha ala acele ew e kir li ser qirika keçû xortê me ne li Rojavayê Kurdistanê. Anha merû çi bike, merû çi wa yani ew wexta ku em didin dinivîsînin ew wexta ku em didin hasasiyeta wê alê em bang li milletê me bikin ku serî hilde. Li hember sazî û dezgehên dewleta Tirkiye li bajarên Türkiye, li Bakurê Kurdistanê çi qas sazî û dezgehên Türkiye hene ew deverên ku dikarin bandorê li Enqerê bikin, siyaseta Enqerê bikin. Yani ez wextê dibêjim, ez nabêjim merûv vandalizmê pêş bixe. Ez behsa wî nakim. Yani merûv bi şiklekî rêw rêbazekî bibîne ku rêveberên li Enqerê aciz bin û mecbûr bimînin. Şerê li hember Kurda bide sekinandin. Rêbaz êdî çi dibe ez nizanim. Rêbazên medenî hene, rêbazên demokratîk hene, rêbazên mafê we hene. Mafê we ye, dewlet ya we ye. We hûn eskeriya dewletê dikin, hûn bajê din dewletê. Dibe rêbazekî, mesela ez pir dixwazim keceke rêbazekî pêşniyazê milletê me bike ku dengê milletê me bikaribe bigihêje Enqerê ji bo rawestandina vî şerê. Tenê ev e. Dî rêbaz ez pêşniyaz nakim. Ez nabêjim biçin bişkînin, hûr bikin, wisa bikin, na. Rêbaz çi dibe bila bibe bi şiklekî dengê milletê me bigihêje Enqerê. Ew qase. Dî hûn heyeta nişînin. Çi dikin hûn zanin. Lê bi şiklekî ev şer divê were rawestandin. Dewleta Tirkiye dijminahiya xwe li hember Kurdan bide sekinandin û paşê jî pê derpêj Bakurê Kurdistanê derkeve. Milletê Kurd mecbûr e êdî parastina xwe bi xwe bike li Bakurê Kurdistanê jî. Yani tiştekî din pêşniyazê Kurdan nekin. Tu tiştekî din pêşniyaz nekin. Parastina xwe, serweriya axwe xwe, her tiştê xwe milletê Kurd êdî bi xwe dike. Veya êdî divê em fehm bikin wext hatiye, wext hatiye. Hevano, ez vî hema dayînim ser ekranê. Wisa be. Niha serçete Colanî wê tevlî foruma Davosê nebe. Rêveberiya foruma aboriya cîhanê ya Davosê ragihand ku şara Colanî wê tevlî civîna wî ya salane nebe îsal. Ev biryar hatiye girtin. Wisa ye. Normal diviya bû vê heftê li Swîsrê di foruma Davosê de Colanî jî bihata tevlî bibiya axaftin bikira û ji serok û rêberên cîhanê erê bigirta ji bo pêşxistina aboriya xwe ye li Sûriyê lê ji ber şerê li Rojavayê Kurdistanê nekarî were. Ez bawer dikim ji ber van êrişên çetên Sûriyê û yên dewleta Tirk li ser Kurdan e. Ji ber vê
bank nekirine, gazî nekirine yan ji pêşî lêgirtin ji bo ne yani. Li gorî endamekî rêveberiya Foruma Aboriya Cîhanê ya Davosê biryar hat dayîn ku Ehmed Elşara tevlî nebe. Yani biryar jaliyê wê rêveberiya Forumê ve hatiye dayîn. Sînem Mihemed da axife dibêje zanyariyên şaş dane Trump dibe em ê rastiyan jê re ragihînin. Niha ez hewl bidim axaftina Sînem Xanimê bînim ser ekranê ji ber ku mihîm e tiştek ku dibêje hevanno divên navberê de nûçeyên deqeyê dawî werin ez hema bi we re parve dikim. Çavêm li ser e. Encama civîna Nêçîrvan Barzanî jî heye. Deqekî. Yani rast e. Ka ez evê bînim axaftina Sînem Xanimê bînim Sînem Mihemed hûn zanin berpirsiyara rêveberiya Xweser ya li Amerîkayê ana hewl dide vê meselê hinekî ronî bike hewl dide bi Trump re bikeve nava tekîliyê dosye bişîne bibêje ku hûn şaş hatine agahdar kirin mesele ne ew e. Ez axaftina wî bînim ser ekranê hevanno. Ez hema bînim ser ekranê ka em bi hev re temaşe bikin çi dibêje. هذا باش بواج وحمي تماشواني وهيجا نها وديت إيرو يعني هالوستي ريفابرية أمريكا خياكر داخانية كوبراك داي قالك خيابو دخازن بحكومة دمكينها ورا كاربكن وحيا ملف التروريجي دستيوان بدن لها يعني قولي ساروك ترامب بدري قوتنيوي كورا ما بكردارة آدي كاركر وهمناش خلا يعني فلسطيني خكر يك شوية بيجن راسته ما فلسطيني خكر أبراسته من التي خا براسته دودري لديسه ما فلسطيني حميجي هانيكن يعني باور بك هاجر أبدع شيء بلا من الحمي سوريا الحمي أوروبا جيبها تنا أمريكا مجوار قلت مبرزي جا عندامي كونغرس المقوتية هاجر داعش ورن بردان اي ورن سر سينوري مكسيكو اي ورن تيكا ولا تيوجي خرابكل ابنا دوره اوروبا جي قالك ترور كاترو داريو قرتن امزان شوا ريشي شيبون سر اوروبا قالك هر كسكي ظالمي ما خون داي ما 15000 كسن شهيدي ما خورتي ما جينجي ما مداي فلسطيني روجافا وخلقي روجافا تباهيه كرد عرب سوريانه حميمه فلسطينيه وفلسطيني جهاني حميه كري بلا كسكي خناخو بيني بلا ظالم البطشتنا يك ابي پرانكو دانه پرا دانش بو لشکره جبو کاری تروری دانه نجبو ما كسكي پرا نكري بريكي خراستی افشتكي ناراسته يعني ام هيفي دكن كو خبرن كودرن جبو ساروك ترامب خبرن راس هرن جوي وام قريب النامك بشيرن جوانا ام دشيرن ام او سراس بكن يعني تو دبيشي او كسن كو زانياري ددن سروك امريكا زانياري نراس درباره كردا درباره تيروري درباره في هزان كو نها امريكا دخازت شونا كردا بگرید زانياري راس نادن هون چه بكن كو زانياري بدرستي بقات دست اداره امريكا وكونغرس امريكا جي يعني ما كري جوا كونغرس امريكا ما قال لك شانديه ما قال لك جوا شانديه ما جوا خويا كريه ام شري تروري كرم بوشان صلاه ام دكن وحيانا ام سركفتي كرن وبري ويجي امريكا تجربه كر يعني بري شراكتي بهيزي مربكي شراكتك بري كرمو بهيزن سوريا فري سيريان ارمي يعني او برا كرمون لينا ماشيه نقلها ونحمي تسليم تروري كرن سلاح كودانه هركسكي وزاني بوجهات جم كلمه يعني جم هزيمه درست کار کرن جدلو جان کار کرن چونکه باوریوان هيا ایمانیوان هيا کو او فلسطینی گلان دکن نبس کردا بلا هركسي كي ظالمي يعني رقي عربه دير الزوري عربه ما فلسطيني وانكر
ما وان جوي ضروري ما حمي ما رزقار كر وملتي وان دني هاتن رزقار كر حمي سكرين وقوتن سباس هو كرد سباس هو قصد سباس هو يبقى قوتن لي ام باوري ما هي ام باراستري قالان دكن باراستري قال لي كل جينا فان دشم كي ام حمي يكن ودري ام جان دكن بهفره دمي ام باراستري كردا دكن باراستري قال لي دجي بخلا ام دكن بوجي ام دخاز انها ما نامه شانديج كونغرس ما نامه شانديج حركه سكرا حتى وايت هاوس بريزنت هات شاندن كو جوانا بيري بكن كو كرد هري تقريبا سربي راستي باور بكن شري تروري او كرد النهار او هزيميه بوجي ام هيفيدك كو تشتك ناخذن ام ناخذن يعني سربخايا ام ناخذن لان دخازن ما في كرداب وسوقال كردن سوريا وستاتيو كي وكرو جافاي كردستان سوريا جي هرمين كرداجي شبابي Yani ez bartkim daxuyaniye kineki derenge edi milleti Kurd azadiye mutlak ya xwed dixwaze. Hevanno anha dîmenekê din heye dixwazim nîşanê we bidim. Ev jî Donald Trump bir yani ji bo aştiyê ji bo ku ji bo aştiya li Rojhata navîn Gaze dewletan tevlî dike û weke şert jî milyarek dolar pere dixwaze. Kes vê ew semezin kin. Hakan Fidan li ser navê dewleta Tirkî li wê derê ye. Anha ispat bû ku dewleta Tirkî milyarek dolar pere dide İsraîlê. Ez muafim. Yan jî dide vê kulübê. Please welcome the Chairman of the Board of Peace, the President of the United States of America, Donald J. Trump. Well, this is a very exciting day. Long in the making, and many countries have just received their notice, and everybody wants to be a part of it. And we'll work with many others, including the United Nations. But I want to thank you all for being here. Yesterday, we had an incredibly successful visit with many of the world's top business leaders, the best, the biggest, most successful, and foreign heads of state. And now we have one of the most important meetings of all, the official formation of what is known as the Board of Peace. Vaya dîsa jî ji bo min sextekariya wan e hevanna. Ev ji bo jinûva avakirina gazê her dewletek ku tevlî bibe mecbûr e milyarekî dolar pere bide wê derê. Ev jî cûreyekî xapandinê ye, cûreyekî dîsa talankirinê ye. Ez ê meselê hinekî lêkolîn bikim kapiş meselê de çi heye? Ya rast ji ber ku anha ji ber ku nû ye tam dibe em hekimê mijarê bin berê ku em vê meselê bibêjin. Lê tiştekî heye diyar e dewleta Tirkiye ji bo li cem dijberên Kurdan cih bigire çi ji desta tê dike di projeyên navnetewî de ji bo ku bikaribe dewletên cuda li kêleka xwe bigire di siyaseta xwe ya li hember Kurdan de ji bo ku erêkirin yan jî lamba kesk bixwaze bi dest bixe yani hêz û quweta derva ji bo bi dest bixe li hember Kurdan her cure alîkarî dide derva. Encam ev e. Yani çima dewleta Tirkiye tevlî vî işê dibe sibê du sibe di projeya li hember Kurdan de ez bikaribim Amerikayê li cem xwe bibînim, Ewropayê li cem xwe bibînim. Bi vê armancê milyarekî dolar pere dide. Ev dî mesela wan e. Em ya dayînin aliyekî evan
tiştek muhas ez jwara bêjim niha Sîne Muhammed zaniya yani di derbarê siyaseta Amerîkayê de agahî dan havî me dît ana hevan var sen dîmenê din nîşanê we bidim dîmenên xweş in dîmenê xweş in خیال دشتا دور پر دورن روژاوا ev jî aniha di medyê civakî de dîmenekê gelekî pêşketiye ji aliyê jinan ve aniha li her derê cîhanê çi qas jinên Kurd hene ê ku piştgirî ditin Rojavayê Kurdistanê guliyê xwe dihûnin ji ber wê dîmenên ku dohme nîşanê we da çeteyên Şamê çeteyên dewleta Tirkiye çawa serê şervanên me jin jê dikin û guliyê wan jê dikin ji hev re wekê diyarî dişînin serdestiya xwe nîşan didin jinên Kurdistanî jî li her derê hema ji spîkerên me bigire ê televîzyonan û heta jinên me ê hunermend herkes ji zarokên dibistanan bigire herkes guliyê xwe dihûne ji bo piştgirî bidin Rojavayê Kurdistanê. Mesele ev e. Ev jî dîmenê li ser sînorê Iraqê ye. Deqekî. Na dîmen vê nebû. Tişnava. Deqekî ez çend dîmena nîşanê we dim hevana. Ev dîmen ji Iraqê ne li ser sînorê ji ber wan meseleyê ku dohme ji were got Amerîkayê biryar daye Daişiyan û çeteyên Colanî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye li hember heştî şehbî bikarbîne Şiîyên li Iraqê bixe nava zorê ji bo ku Îranê bixe nava Tengasiyê. Armanc ev e di vê çarçovê de Şiîyan jî aniha hewl dane tedbîran bigirin. Beriya niha bang li rêveberiya xwe ser jî kirine bang li Rojavayê Kurdistanê Kurdan kirine dibêje eger hûn bixwazin em dikarin bi hev re tifaq çê bikin li hember van çeteyan. Êdî rêveberên me ê Rojavayê Kurdistanê çi qas bersiv dane ez vê nizanim. Lê em zanin ji Hizbullaha Lübnanê jî bangekî heye ji bo şervanên Kurd dibê em dikarin bi hev re şer bikin li hember van çeteyan. Ev Iraqê aniha tedbîr digirin. Nûçeyên deqeya dawî ez dinêrim hevanû tiştên li Erîvana êrişên li ser Rojava hatin şermezar kirin qedebe Qesedê jî daxuyaniyekê heye. Aniha dibê her çend agirbest hebe jî her çend Mazlûm Abdî li Hewlêrê hevdîtin pêk anîbe jî tombarak re êrişên komên çete didomin. Şandeyekî ji tevyara nifşên nû derbasê Rojavayê Kurdistanê bû ji Silêmaniyê hatiye derbasê Rojava bû ew ji piştgiriya xwe nîşan didin. Tiştekî bi vî şîklî heye. Ez hema vê jî hevanû. لكن مزقنيا مرنا بكي نقول بيه وخشماتين وي بيجن باي هاد مرنا جنرالي تركي جوالي عدل بيجي بيه بالصندوق بيمان ازينه المكوش لسال كوش بالصندوق بيمان ازينه المكوش لسال كوش ازي باجار بتمد وجهها للسرويه اردي
تا گاور بگن لسر یا آتا ای مزن برای دی شیرناک بیجا خوزیب دیرسم گلی زیلان خوزیب حلب شد دلیخن گرین بوز لیخن تجوانا هیلن برا زان بنجی شوری ملی بلند ببا تسری خرانا کند خندر نوالا لیخن اصلا لار لیخن مزگنیا مرنه بگین نقول بي وخشماتين وي بيجن بايا هاد برنازل برا افتشي وزنار ناس كاسكيما ازم سايارم نبي خالي مزن اي اتا واسمتين قبلي عدل لي بدقرين دبي بسني وخندا خزبا تشترسا نافا تايا بسني وخندا خزبا تشترسا نافا تايا عالم بسني خمروباهي لوفاني زانياريه ددا تبشور ما قالك دي تنبهو زنزر بتشاف خدا فيرس دهنا خدا نويرك وبيبخ درباس بود قالك هاتنا بابلستو كنزل تبه صاخاني مزن آتا واسمت أنينا وكر أبهاتنا تشون لي أز لفرم بوما جوار قالند لسر بدناتا تشابي تدا مينا درهما دقوريات تدا بابلستو كاشو آدرم برشي تازي بيدر بيدي شابرناكم هر لفرم ولونا دا دقرم من زندان كريا دبستانا شورشي مالا رومتي أز لفرم وباندكم برايا خل بشتا خطي لباشور لباكور ولا جمن كادستي خا البشتا تم سوراتشي باورنك قوتني ماريزه ره دبا بوست لجمن نابدوست باشاي كور مينا بدرخاني بوطان نقوتن باشور وباكور دانا برخا جديرسم حتى موصلو كركل قوتن امن لاوي مزبوطاميا امن لاوي كردستان امن لاوي كردستان برا هر كسي ببهيزا دوزامن لسال بيخا كدم بيسن زيروكا باشروجا خا أجل سربيخا كبين في سنداوية خا أجل سربيخا كبين في سنداوية خا أزدمن جيب الخدانا حسكي هربي شروان مجه حسكي شير خاند هوانو مسرور بارزاني داخفه لداوسية مسرور بارزاني هوزانن لقد يزبيها مراكم از بیا مسرور بارزن همه بینم سر اکرانه اموسا و یا داوسه اف جی وزیر کاریدر و یه فرانسایه اری جانوال باروت کامل دیرن چی گوتنه از همه آخرتنا وان بینم بس ما فکر کردان تکن مهمه yani diplomasiya Kurdan da kadar navnetivi de bu aburiye be bu çid be belabil be ve meruf kıymet ebirne. Binerin revebirin başuri Kurdistan'ı her devre Kurdiçini mejar ne tane siyaseta başuri Kurdistan'ı mejar siyaseta Rojava Kurdistan'ı ya Bakuri Kurdistan'ı edi dosya Kurdistan'ı büye yek le her deri. Yani dibi edi siyaseta partizani vere berdan siyaseta Kurdu Kurdistan'ı vere çekiren. Evet. Yani دوی دری de basa روش askeri ya Suriye ki مجارکی سرکه و گرینگ یا جوینوان شر لهمبر چتیان بو و ایرشا چتیان یا سر سوریه بو her دو آلیان خمگینی خواه کور نشاندان دیار کرن که شر و پفچون گفه که جدیه لسر آشتی وارم یه هرمه دبن سدما به حزبونا تروریستین داعشی مسرور بارزانی و جان نوئل باروت درباره چارەسەرکردنا پرسکرێکان de فکرê xwe hevbeş anî ziman gihîştin aynî xeneqetê divê pirsgirêk biriya diyalogê çareser bibe biriya danûstandina were çareserkirin baweyekî ku mafê milletê Kurd û hemû pêkhatiyên li Sûriyê werin garantî kirin. Li ser vê yekê Fransa hem fikr e. Lê em zanin Fransayê malovaniya civîna bêyom kir piştî serê salê ew hinekî emêşandin hevandan. Yani Fransa xirabiyekî ciddî li milletê Kurd kir wekî Amerîkayê. Wekî din camêrekî daxife ew jî Jeremy Corbyn çi dibêje hevandan ez wî jî hema parlamenterê Brîtanyayê ew jî bang li welatê xwe dike dibe bi vî şeklî nabe Kurd dibe ez hema fotoğrafî bînim ser ekranê ji bo em bizanim ka kî ye ne
hûn jî hinekî bibînin divan deman de divê em dosyê xwe nas bikin. Ez bar dikim ev jî çevkirê ji ew ye İngiltere. Navî wî Jeremy Corbyn e hevanno. Jeremy Corbyn çi dibêje? Ez hema bi çend gotinan navaroka axaftina wan ji wara bêjim. Parlamenterê Brîtanyayê Jeremy Corbyn nameyekê fermî ji Wezîrê Karê Derveyê Brîtanyê Yvette Cooperê raşand, balkişand ser aloziyê eskerî ya li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê. Corbyn di nameya xwe de daxwaz ji hikûmeta Brîtanyayê dike ji bo naskirina nasnameya Kurdan, ji bo naskirina mafê rêveberiya xwe cihî di destûra bingehîn de bikeve nava hereketê, rola xwe bilîze. Ev daxwazekî pir dicî de ye, mühîm e. Siyasetmedarê naskirî Brîtanyayê her wiha parlamenterê Islington Nordê Jeremy Corbyn di nameya xwe de 21 çile nivîsiye, yani kengê doh nivîsiye. Rewşa bêçaretiyê ya piştî têkçûna agirvesta navbera artêşa Sûriye û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de anî ziman, Corbyn di nameya xwe de dibêje ji ber operasyonên eskerî yên ku bûn sedema derxistina Hêzên Kurdan ji taxên Helebê zêdetirî 155,000 sivîl koçber bûne. Parlamenter şiyarî da ku zêdebûna aloziyê wê metirsiyan, mirin, wêranî, koçberiyê zêdetir bike, xemgîniya xwe anî ziman. Ve ev dram, ev êşa mirovî di medya Brîtanyayê de têra xwe cih negirtiye. Çapemenî jî rexne dike. Corbyn teqez kir ku pêşveçûna hêzên hikûmeta Sûriyê ya bi hevkariya dewleta Tirkiye di nava axa Sûriyê de zulm û zordariya li ser komên milletan metirsiya şerê navxweyî zêdetir dike. Rêxistinên mafê mirovan di derbarê girtinên keyfî, wendekirina bi zorê, înfazên bêdaraz, tolhildana li hember sivîlan, êrişên li ser binesaziya sivîlan, dibe ev hemî tirs û panîka me zêdetir dike. Em xemgînin. Corbyn diyar kir ku gelê Kurd demekî dirêj e ji mafê diyarkirina çarenîsa xwe bê pare, yani milletê Kurd nikare qedera xwe bi xwe tayin bike, ev neheqî ye. Bi nüfusa xwe ya nêzîkî 40 milyonî Kurd yek ji komên herî mezin yên etnîkî ye li cîhanê ku welatekî wan ê taybet ji bo wan tune ye. Corbyn bangê hikûmeta Brîtanyayê kir, naskirina mafê Kurdan li Sûriye, Iraq, İran û Tirkiye yê biryardayîna li ser siberoja xwe xwedîgiringiyekê jiyanî ye. Yani bi awayekî din vekirî dibêje li İran, Iraq, Sûriye û Tirkiye milletê Kurd karibe siberoja xwe qedera xwe bi xwe tayin bike. İngiltere dibe ji bo vê yekê bikeve nava hereketê. Çar daxwazên berbiçav ê ji hikûmeta Brîtanyayê. Com ev ya mühîm in hevano. Binêrin xelk çi pêşniyaz dike ji bo me, em çi pêşniyaz dikin ji bo xwe. Ez dibêjim pêşniyazên xelkî ji bo me baştir carnan. Yani em daxwazên wisa piçûk dixwazin, mesela em newêrin bibêjin milletê Kurd bira qedera xwe bi xwe tayin bike. Qirara xwe bi xwe bide. Mesela vî em bibêjin vê sloganê em derbixin pêş. Çima em qedera xwe bi xwe tayin nekin mesela? Kî were tayin bike? Colanî were qedera Kurdemê Sûriye tayin bike? Tayyip Erdoğan bu çeteyên xwe werin qedera Kurdemê Bakurê Kurdistanê tayin bikin? Mümkün e? Na. Wê demê em red dikin. Çar daxwazan dike. Müzakereyên ji bo agirvestê. Piştgiriya müzakereyên berfireh ên di navbera rayedarên Sûriye û nûnerên Kurd de armanca wan agirvesta demil dest e. Parastina milletan li Sûriye. Daxwaza garantiyên şember yên parastina ji bo sivîl û milletên li hemberî tolhildan û koçberiya bi zorê. Naskirina destûrî, yani destûra bingehîn de naskirina milletan. Parastina naskirina destûrî ya nasname, ziman, mafê xwareveberiya xwe cihî ya Kurdan. Çavdêriya serbixwe. Piştgiriya mekanîzmeyekê çavdêriyê ya serbixwe ku rêkarên agirvestê bişopîne, binpêkirên mafê mirovan belge bike. Rast e, komisyonekî taybet divê hebe li Sûriye garibe mekanîzmaya çavdêriyê bixe pratîkê. Ji bo çi? Hem agirvest qas di pratîkê de tê pêkanîn, mafê mirovan li Kuderê tê binpêkirin û yek jî mafê Kurdan çiqas dikeve qanûna. Corbyn
nameya xwe bi gotinên piştî şerekî ku deha salan zêdetir ajot hemû Sûriye heqê aştiyekê mayînde dikin yani heq dikin bangê hikûmeta Brîtanyayê kir ku parastina hukûqa navnetewî bike piştgiriyê bide çareseriyekê aştiyane ya li ser bingeha edaletê wekevî beşdariya siyasî. Ez dibêjim daxwazê maqûl in hevan. Aniha ez li peyamê we binêrim ka we çi ji me re nivîsandiye. Hevan ez gelek spas dikim ji bo endametiya we, ji bo alîkariya we, ji bo abonetiya we. Balam li ser we divan rojên dawiyê de hûn pir hassas in ji ber meseleyên her du taxên Kurdan li Helebê, ji ber meseleyên êrişên çeteyan, êrişên dewleta Tirkiye li ser Rojava ku heta îro hatiye. Ez Yusuf Çelik mala te ava gelek spas dikim. Hevalê Ehmed Aslan mala te ava. Tu jî her hebî. Lokman gelek spas dikim. Karwan Rojlat her hebî. Yani derbarê Rojlatê Kurdistanê de mixabin ana heta niha firsenda me çê nebiye em bernameyê taybet çê bikin. Vê ez hêvî dikim ev agirbesta li Rojavayê Kurdistanê hinekî bi dawî bibe. Ev agirbesta li Rojavayê Kurdistanê êdî di pratîkê de bibe daîmî mafê Kurdan were misoger kirin û em bikaribin hinek basa Rojlatê Kurdistanê bikin. Ehmed Aslan her heba mala we ava gelek spas dikim. Ev jî Burhan Erol hûn bûne endam gelek spas dikim. Di vê çarçovê de hevanno gelek peyamê we hene ez dem bi dem piştî beramê diçim peyamê we dixwînim lê êdî her ku diçe zehmet dibe xwendina peyaman çünkü bi hezaran peyam hene. Êdî mirov li gorî îmkanê xwe ancak bixwîne û bersiv bide. Eger ez nikaribim bersiv bidim wê hevanno biborin. Yani tenê ji ber hesasiyeta vê mijara me ye heqeten ha piştî beramê diçim lêkolîn dikim car de dixwînim tiştên nû tên lêkolînên nû hene. Avaya me basa çi kiribû deqekî? Niha vaya min xwendibû Wall Street Journal çi dibêje? Tamam rexneyê tu ji li barak dike bila bike. Tamam. Aniha çapemeniya Amerîkayê jî a cîhanê jî Tom Barak sûcbar dikin. Hevanno. Di meseleya evê de. Di meseleya ku Tom Barak bûye sebebê êrişên çeteyan li ser Rojavayê Kurdistanê. Baş e? Ekrem Cengiz gelek spas dikim. Mala we ava hûn her hebin. Ez xatir ji we dixwazim hevanno. Di deqeyên pêş me de ez hewl bidim tiştekî nû amade bikim. Yani ez spas dikim hevalê me heqeten rojnameger ku li hemû qadan di nava xebatan de ne hewl didin agahiyan bigînin temaşevanên me û vê derê ez jî bi xêra wan dikarim agahiya wan bigirim xeberê wan bigirim. Ev jî nûçeyekî deqe dawiyê hevanno. Ez hema bora par ve bikim. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ez vê bînim ser ekranê weke nûçeyekî lezgîn tam dixwast êm tim wisa ye tam tema dixwazim bernamê bigirim nûçeyên lezgîn tên bilez Qesedê ne Qesedê daxife Kan binerin Qesedê çi gotiye hevanno? Daxuyaniya dawî ya Qesedê. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku tevê peymana agirbestê jî komên çekdar yên girêdayî Şamê û dewleta Tirkiye li Reqayê êrişê xwe didomînin. Li Reqa jî hûn zanin ser girtîgeha Extanê ye.
Qasede di daxuyaniya xwe de diyar kir ku di heman dema topbarankirina girtîgeha Extanê de ku çekdarên Daişî hêjî li wê derê ne, wan koman êrişê derdora bajarokê Sîrînê jî kirine, gundê Xirûsê ê li başûrê Kobanê jî kirine. Li gorî wê daxuyaniyê di êrişan de çekên giran û top hatine bikaranê. Niha şervanên Kurd li wê taxê, li wê zindanê hêjî ana di nobetê de ne. Derdora wan hatiye girtin. Zehmetê de ne hêzên koalîsyonê dibe acîlen korîdorekî vekî wê derê. Di civîna li Hewlêrê de çi qas hatiye ziman ez nizanim. Muhakkak Mazlum Abdî gotiye wan tiştana. Yani yek ji şertên agirbestê ew e. Di wê daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku tevahiya gundewarê Başûr û Başûr Rojavayê Kobanê rastî topbaranekê dijwar hatiye, di dema amedekirina vê raporê de jî topbaran didomiye. Qesedê dîmenê ku ji aliyê hesabê wan komên çekdar ve hatine belavkirin, topbarana li Başûrê Kobanê nîşan didin, li daxuyaniya xwe zêde kiriye. Niha agirbest di vê saetê de tê binpêkirin. Qesedê destnîşan kir ku ev yek binpêkirina agirbestê ye ku ev 2 rojin li pê hev dubare dibe. Li gorî wê daxuyaniyê tenê 22 binpêkirinên wan koman hatine tomarkirin. Di nava wan de êrişên li ser Kobanî, Hesekê û girtîgeha Extanê hene. Qesedê balkişan ser rewşa mirovî û ragihand ku Şam siyaseta cezekirina bi kom didomîne. Qesedê diyar kir ku av û elektrîka bajarê Kobanê qut kirine. Di vê zivistana dijwar de rê nadin ku sotemenî derbas bibe. Di heman demê de ava girtîgeha Extanê ya li Reqayê jî qut kirine. Ev yek gefeke rast e li ser jiyana girtiyan û encamên mirovî yên me tirsîdar bixwaretîne. Qesedê Şamê wekî berpirsyara van binpêkirina nîşan da. Dewleta Tirkî jî berpirsyara hevan no. Qesedê bang li welatên garantör kir, demil dest acîlen tedbîrên bi bandor bigirin, da ku van binpêkirina rawestînin û agirbestê pêk bînin di pratikê de. Mesele bi vî şeklî ye. Nûçe naqedin hevanno, ez dibêjim qeyem navberekî bidinê, ez biçim çend saetê din bi tevî bültenekî nû werim. Em bi hevra bişopînin mesela. Heta wê derê, heta wê demê ev agirbesta li Sûriyê eger di pratikî de pêk were, süper dibe. Ya êrişên ser Rojava. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevanno.